Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa sê meha bikin. Yanî tirkî got dibêjin uç aylar. Yanî meha Recebê, meha Şabanê û meha Remezanê. Gelê misilmana sê meh wextê ku dihatin Pêxember aleyhî selatu weselam duakek dikir. Yanî wextê ku Pêxember aleyhî selatu weselam dikete meha Recebê de, meha Recebê dihat, Pêxember ev dua dikir. Digot Allahümme barik lena fî Recebin ve Şabana ve belliğna Ramadana. Digot ya Rabbî tu meha Recebê û meha Şabanê ji me re bereket bike. Tu bereketê ji me re bêxe meha Recebê û Şabanê de û tu me bigihêne meha Remezanê. Yanî Pêxember aleyhîsselatu wesselam ev dua dikir, Allahümme barik lena fî Recebin ve Şabana ve belliğna Ramadana. Ya Rabbî tu meha Recebê û Şabanê ji me re bereket bike û tu me bigihêne meha Remezanê. Gerek dewamlî em jî vê duayê em bikin. Gelê misilmana sê meh kengî dest pê dikin? 23 Ocaqê ji sala 2023 roja dişemê yekê Recebê ye. Di van sê meha de miho çi bikî? Receb û Şaban mizgîniyê meha Remezanê ne. Yanî piştî ku Receb hat, di pey re Şaban hat, di pey wa re meha Remezanê yê werê. Yanî mizgînî ne ji meha Remezanê re. Gelê misilmana evan sê meh ku Receb û Şaban û Remezan in, heyvna bi qedr û bi qîmet in. Rehma Xuda di van heyva de zêde ye. Efûkirina Xuda zêde ye. Gerek di van meha de miho ji xwe re tewbe bike, di van meha de miho efûyê ji Xuda bixwaze, di van meha de miho qenciyê bike, di van meha de miho îbadetê xwe zêde bike, di van meha de miho ji bona axireta xwe haziriyekê bike. Gelê misilmana Xuda Eze we Celle di sûretê Alî Îmran ayeta 133 de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm Wesari'û îlâ mağfiretin min Rabbikum we cennetin arduha's-semâvâtu we'l-ardu u'iddet lil-mutteqîn. Xuda Eze we Celle dibêje, Ecele bikin, yarişê bikin, bi hevdû re yarişmîş bibin, bi bal efûkirina ji teref Rebbê xwe ve. Yanî yarişê bikin ku Xuda we efû bike. Ecele bikin ku Xuda we efû bike. Û dîsî dibê ecele bikin bi bal wê cenneta ku ferhayiya wê qasî ferhayiya erdê û asîmana ye. Wil qasî cennet mezin e. Ev cennet hatiye hazirkirin ji însanê mutteqî re. Hatiye we'dedan ji însanê mutteqî re. Însanê ku emrê Xuda bi cih bênê û xwe ji heramiya dûr bigirê, cennet cihê wî ye. Gelê misilmana di van sê meha de ev qelbê me, zêhnê me yê ku ji bi dinyayê ve bûwa, axiret zêde nayê bîrê, gerek em nû bikin, em bikin ku axiret li bîra qelbê me werê, li bîra eqlê me werê. Em di van meha de em tefekur bikin, em düşünce bikin. Em ji xwe re amelekî salih bikin û em qelbê xwe, e'dayê xwe biselhînin. Xuda Eze we Celle di sûretê. Nehl ayeta 128 de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ma'allezîne tteqew wellezîne hum muhsînûn. Muheqeq Xuda bi însanê teqwalî re ya û Xuda bi însanê ku qenciyê dikin bi wa re ya. Însanekî goy teqwa bê, emrê Xuda bi cih bênê, xwe ji heramiyê dûr bigirê û qenciyê bikê, Xwedê, Xuda Eze we Celle bi wî însanî re. Însanekî ku Xuda î pê re bê, Dinyayê de jî ev însan heyata wî yê xweş bê û di axiretê jî jî heyata wî yê xweş bê. Gelî misilmana evan sê heyva ji bona ku em heyata xwe rast bikin li gorî emrê Xuda bikin ji me re firsat e. Xuda Eze we Celle di sûretê En'am ayeta 48 de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahim. Femen amena we aslaha fela xewfun aleyhim we la hum yehzenun. Ew kesê ku îman anî, îmanê bênê û xwe rast bikê, qelbê xwe, a'dayê xwe rast bikê, ew însan tirs jê re nîna û uzilmî jî nabê. La xwe ji bo wê yekê gerek em îbadetê xwe bêkêmayî bi cih bênin, em qenciyê xwe zêde bikin, em xêrê xwe zêde bikin. Gelê misilmana ev her sê heyv heyvê tewbê ne ku miho tewbe bikê. Heyvê dua ne ku miho dua bikê. Heyvê efûkirinê ne. Deriyê efûkirinê di va heyva de divebê, gerek em ji xwe re tewbe bikin, em dua bikin, em efûa xwe ji Xuda bixwazin. Çunku Xuda Eze we Celle di sûretê Tehrîm ayeta 80 de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû tûbû îlellâhi tewbeten nesûha. Gelî însanê ku îman anîne. Tewbe bikin bi bal Xuda ve, tewbeke nesûh, tewbeke sehîh, tewbeke ji dil. Yanî tewba ji dil çi ya? Tişt miho bêjê xwezîka ma guneh nekiribana û em hew dikin û miho poşman bibî. Eger heqê hineka li cem ho hebê miho heqê wa jî bidê wa yan miho bê li miho helal bikin tewba nesûh ew a. Yanî li gunehê ku kirî lê poşman bibê û bê xwezîka min nekiribana û bê ez hew dikim. Û eger heqê însana di stû de hebê heqê wa jî bidê wa tewba nesûh ev a. Gelî misilmana di van roja de yanî di va heyva de hinek şevê bi qedr û bi qîmet hene. Yanî qîmetê ve her sê meha bi van şeva jiya. Mesela me got destpêka sê meha 23 mehê roja dişemê ye. Serê Recebê. Di meha Recebê de êvara înê ya pêşî yanî ilk cuma gecesi yanî perşembeyî bağlayan gece yanî ku pêrşembe di pey pêrşembê re în tê Regaîb qendîl ya. Regaîb mana ku miho rexbetê dike, miho xwe tavêjê rehma Xuda, miho xwe tavêjê efûkirina Xuda, miho xwe tavê dispêrê Xuda ye. Eynî vê meha Recebê şeva 27ê wê Mîrac gecesiya. Wextê ku Pêxember aleyhîsselam çûa asîmana. Di meha Şe'banê de şeva 15ê Şe'banê Beraet gecesiya. Yanî ku Xuda miho bêrî dike ji guneha, miho efû dike ji guneha, miho azad dike ji cehnemê. Di meha Remezanê şeva 27 de Qadîr Gecesiya, Leyletul Qedra, ku di heqê wê de jî sûretekî bi navê Qedrê heye, Înna enzelnahu fî leyletil qedr, ku Xuda dibê me ev Quran di şeva Leyletul Qedrê de me şiyandiye. Edî gelî misilmana ev her sê meh bi qedr, bi qîmet in. Gerek mihova her sê meha ji xwe re bi qîmet zanibê û miho bike ku di va her sê meha de di huzûra Xuda de miho rûspî bê. Yanî wextê ev her sê meh hatin gerek guneh ser miho nemênin. Çimku mihoyê ji xwe re tewbe kê, miho îbadetê xwe zêde kê, mihoyê qenciyê xwe zêde kê. Însanekî ku îbadetê wî zêde bê, qenciyê wî zêde bê, î teqwa bê, Xwedê bi wî însanî re bê. Însanekî qenciyê bike Xwedê bi wî însanî re ye. Însanekî ku qelbê xwe û e'dayê xwe xweş bike, Natirsihê jî û zilmî jî nabî. Êdî gelî misilmana em va her sê meha em qîmetê wa zanibin, em ji xwe re îbadetê xwe zêde bikin û em tewbek bikin, tewbeke nesûh yanî tewbeke ji dilê safî. Xuda Azze we Cella miriyê me efû bike. Xuda Azze we Cella nexweşê me şîfayê ji wa re bişîne. Xuda Azze we Celle zarokê me salih bike. Xuda Azze we Celle dêwbavê me efû bike. Xuda Azze we Celle di dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê êgir muhafeze bike. Û Xuda Azze we Celle meha Recebê û Şabanê ji me re bereketlî û bi xêr bike û me bigihênê meha Remezanê, xeberdana me dawî, hemd ji Rebbê alemê re be.